Denge gel, Denge Kurdistan'ı. Şinavendan uçayan Radyo Denge gelden başkodarın heja İroyeke tabakı 2025 iğneli Brüksel'e saat ne la medede. Emin uçayan serisi ve peşkeş bikendem de mazadiye reber apoya. Arteşa Türk li Batufayê riya gundan girt li gorî agayên jehremê hatine wergirtin. Arteşa Tirka dagirker li Sinûrê bajarokê Batufa ya du hokê rê nedan welatiyên deverê biçin ser zevî û baxçeyên xwe. Du saatên serîsibê de leşkerên Arteşa Tirk li ser riya gundên Şidînê, Keşanê, Şîlanê, Evlehî, Pîrbila, Bandorê, Bankê û gelek gundên din ên deverê nokteyên kontrolê û venerînê danîne û bi vî awayî rê bi temamî girtine. Ev li vû tevgera leşkerên Artêşa Tirk heta saat 17 ango heta 5 êvarî dewam kir. Hikûmeta Herêma Kurdistan û Iraqê têkildarên mijarê heta niha pêdengên. Laliyê din çavderê siyasî Hüseyin Rikabî diyar kir ku hebûna dewleta Tirk li ser xaka Herêma Kurdistan û Iraqê nerewa ye. Bank li rêveberiya Baxdayê kir ku ji bo derxistina Artêşa Tirk ji ser xaka Iraqê bikeve nava hewdana de. Dibe herkes manifestoya açtı û civaka demokratik bixwîne û fêm bike. Çalakya nobetê ya li wargeha Maxmûrê di roja 743 de bi koma 145 de dome. Merasima dewîrgirtinê li saziya malbatên şêdan a Maxmûrê pêk hat. Çalekvan û xelkê Maxmûrê beşdarî merasimê bûn. Piştî rêzgirtinê li ser navê koma 144 Hüseyin Güzereşî axivî. Güzereşî wiha dibêje tu roj derbas nabin ku komkujî li ser gelê Kurd neyê kirin. Her wiha piştî sê roj dina din salvegera heftê û çaran ya civaka me ya êzîdiyê. Bi sedhezaran gelê me bi komkujiyên bi vî awayî re derbas bûye. Ji bo pêşiya van komkujiyan bigire rêbera povek ronahiyeke manîfestoyek pêşkêş kir. Ji bo hemû civakan têkane riya çareseriyê ew rê ye. Ji bo vê em di serî de bank li hemû gelên cîhanê dikin ku pergalê baş bixwînin û fêm bikin. Ji ber ku çareseriya herkesî di vir de ye. Çalakî bi duruşmeyên bijî seroka po û bê serok jiyan nabe devrî koma nû hat kirin. Partiyan endamên xwe destşan kirin di navbera Serokê Meclîsa Tirkiyê Numan Kurtulmuş Serok Vekîlê partiyan de 18 tirmeyê li ser komisyonê civînê hat çêkirin. Di civînê de biryar hat girtin ku heta sihûyekê tirmeyê ango îro partî endamên xwe yên komisyonê destşan bikin. Weke hejmar jî hat ragihandin ku vê komisyon ji 51 kesan bêk be. Serokê Meclîsê Numan Kurtulmuş herî dawî li Swîsrê Cenevreyê derbarê komisyonê de axivî Kurtulmuş ragihand wê heftê be komisyon dest bi kar bike. Li gor hejmaran endamên partiyên bi vî rengî ye. AKP 21, CHP 10, Dem Parti 4, MHP 4, Partiya İYİ Yeni Yol 3 parlamenter. Ji xeynî partiyên Xwedîkom ve Tîp, EMEP, DSP, Yeniden Refah, Hüdapar û Demokrat Parti jî her yek ji wan kontenjanên xwe heye. Dem Parti partiyan endamên xwe destşan kirin. Endamên partiyên ên di komisyonê de wên zelal bûne evin. Dem Parti Gülistan Kılıç Koçyiğit, Saruhan Oluç, Meral Darış Beştaş, Cengiz Çiçek, MHP Fethi Yıldız, Levent Bülbül, Halil Öztürk, Yücel Bulut, Yeni Yol, Bülent Kaya, Mehmet Emin Ekmen, Mustafa Bilici, EMEP, İskender Bayhan, Tip, Ahmet Şık, DSP Önder Aksakal, CHP Murat Emir, Okan Konuralp, Nurhayat Altaçağ Kayışoğlu, Mustafa Sezgin Tanrıkulu, Türkan Elçi, Turan Taşkın Özer, Oğuz Kağan Salıcı, Murat Bakan, Gökçe Gökçen, Mehmet Salih Uzun, AKP, Abdülhamit Gül, Mustafa Şen, Kurşat Zorlu, Hüseyin Yayman, Cüneyt Yüksel, Sunay Karamik, Selami Altıok, Kemal Çelik, Mehmet Said Yaz, Mahmut Atilla Kaya, Şengül Karslı, Mehmet Şahin, Ayşe Buhurler, Radiye Sezer Katırcıoğlu,
Tahir Akyürek, Ali Kıraatlı, Cevahir Asuman Yazmacı, Gökhan Dikta, Burhan Kayatürk, Abdurrahman Babacan, Ersan Aksu. Her çendi bağıya fermine hat beşkerekirin kacivina komisyonu ve kenge pekbe cigire seruke MHP u endami komisyonu Fethi Yıldız de bernameke televizyonu de gut civina yekem ve çare tabağıya beyle darxısın. Avakirna komisyona açtı u civaka demokratik durojava saziyen civaka sivil deye. 366 Saziyen civaka sivil enli Türkiye u Bakure Kurdistan'ı derbare hevdanen avakirna komisyonu de daxuyaneke hev beşrandı daxuyane de bu hat goten. Dve davil pekaninin derve kanuni yelini peşi avakirna komisyon edibin astenk vereanin. Dve komisyon bi garantiya yasayı vere parastan xwedi temsiliyeteke xurd adil beku lehevkirna civaki pek vere. Davakirin u biryaran de dve vekheviya temsila jinan vere parastan biryar bu praniya به وصف ورنگرتن اساساً خبات روژو آرمانج و هدفین کمیسیونه و باوی که دموکراتیک ورن دیار کرن دا خویانه دا تشان کرن کو آوابونا کمیسیونه جبو دموکراتیک بوینا ترکیه جی خودی گرینگی کمزنه هات خواستن کو کمیسیون پرسکرکا کور جهر آلی و بنرخینه و لسر پرنسیبن بنگهین چاره سریه به پیش بخه دا خویانه دا هات کتون جبو کو دا خوازا لحوهاتن و آشتی جواکی ده همو بشن جواکی ده بجیه ببه دوی جواک وره آگاتار کرن سازین جواکا سیویل هر وها خواستن اوجی بشتاری خباتن کمیسیونه ببن وزیر کار در و پاراستنه او سروک میته بروژه و پیواژوی آشتی و جواکا دموکراتیک هاتن جمع سروک وزیر کار در و حاکم فیدان وزیر شهر یاشار گولر او سروک استخبارات Türka Mite İbrahim Kalın du د ساعتین ایواری ده جویام جوین لاواهی وزارت کارین در و پیکات وزارت کارین در و لسر حساب خویا مدیا دیجیتال راگهاند کو حاکم فیدان یاشار گولر و ابراهیم کالن لوزارت هاتنه جمع د پاروکرنه ده وینین هر سه وزیران جوین هاتن پاروکرن هات یار کرن کو جوین درباره پیواژو چک بردانه او پیواژو آشتی و جواکا دموکراتیک ده ل درباره ناوروکا هفدیتنه ده آگاهیم برفره ندا Kubat Talabani Gud peyüste mafya Kurdan li Suriye vere parastan cigire seruke hükümete herema Kurdistan'a Kubat Talabani ligel generale hezen hepeymanê navnetevi yala Irak u Suriye Kevin Lambert u sefire geçtiği Amerika Lerema Kurdistan'e Stephan Peter'le civiya. De civine de liser metirsina şenin çeteyin da şeyin razayı hatiye ravastandın. Peşti civine hatra gandın kudi ve asta hevkari u hevrebune nabera hezen hepeyman u peşmerge u Irak'ı anji bu her eriş u tevgera çeteyin da işe yale hereme zedetir bebe. Kubat Talabani jitekilari Ravşa Suriye'ye ahveyi gud ve mafe hemu PKT bi teybet mafe gele Kurt le Suriye parasti be. Deve de deslatariya Suriye nu de xwedî rol û rispin. Hêzên deslatariya Şamê du ciwan kuştin hatragihanin ku li Sûriyê di 24 saatên dawî de li gundên Şamê û navên da bajêr du ciwan ji aliyê endamên ewlehiyê yên deslatariye ve hatin kuştin. Çavkanên herêmê jî destşan kirin ku li herêma Zebedanê ciwaneke ku ji 2012 ve rejime Kutbu'ye de serdegirtina Malevi de hatiye kuştin. Du ji endamên ewlehiyê li taxa Rüknedîn ya Şamê jî ciwanek kuşt. Li agahên derbarê bûyerê de û sedemên wê nehatiye zanîn. Navên de çavderiya mafê mirovana Sûriye Suhrê ji ragihand ku di tasfiyekirin û bûyerên Hayfelanînê de ji destpêka 2025 ve 16 zarok û 30 jî jin di nav de bi giştî 884 kes hatine kuştin.
Moskova got em giringê didin ku Kurd di desthilatdariya nû ya Sûriyê de cih bikirin. Wezîrê Karê Derve Rûsyê Sergey Lavrov li Moskowê bi Wezîrê Karê Derve ya Desthilatdariya Demkiya Sûriyê Esad El-Şeybanî re hevdîtin kir. Piştî hevdîtinê Lavrov daxuyaniyek da û got em dixwazin hemû cezayên li ser Sûriyê werin rakirin. Rusya giringê dide ku Kurd cihê xwe di desthilatdariya nû ya Sûriyê de cih bikire. Em li ser rewşa mirovî ya Swêdayê jî hemfikarin ku ji bo parêzgeha Swêdya nexşereya çareseriyê were amade kirin. El-Şeybanî jî got wan bi Rusya re li hev kirine û ew ê komîteyek hevbeş ava bikin û li hemû peyman û îtifaqên berê vegerin. El-Şeybanî jî wiha got Sûriye wê mafê hemû pêkhateyan mîsoger bike. Hemû pêkhateyên Sûriye wê cihê xwe di parlamento de cih bigire. Belê godan jemen çên serî ve pêşkêşkirin ana xatirê we de baş.